برنامه کینو دم باش تماشاوان هیجا سالا نو ده به برنامه کینو جاره کدی ام پیش بری ونه براستیش ام دیسا دوف طعمی خوش کتنه ام به خمه خال دیارا دایه ام هاتن دیاره دیرسمی نها وک ما آنی سر اکرانین و به فریبوتی ام درباسی ویالی بون نها من سر آخا پرتکینه جورجی ام درباسی درسمی ببین لبلی ام نزانن لودری ام چل بندامه ام چه خوارنی چیکن دما کو ام چون ام تب هفره ببینن ام دخوازن هن خوارنی خوش بیرن سر اکرانین و کال درس می چتی چیکن وقتی زانین پار دیسا وا چاخا ام لوا دیارا بون او ما هن خوارنین خوش آنی بون سر اکرانین و ایرو ام دیسا هیویدارن برنامه کی خوش ام به هفره درباس بکن ام دست به برنامه خواهد کن دلو دلو دل یمان چی بلنده چی یا بلندلو دلو دلو دل یمان کچه گنده ما ببدوه دلو دلو دل یمان خورده گنده ما بزراوه دلو دلو دل یمان چی بلنده چی یا بلندلو دلو دلو دل یمان چی بلنده چی یا بلندلو دلو دلو دل یمان خورده گنده ما بشوانه دلو دلو دل یمان کچه گنده ما بپریوان دلو دلو دل یمان چی بلنده چی یا بلندلو دلو دلو دل یمان چی بلنده چی یا بلندلو دلو دلو بله تماشاوان این هیجا ام هاتن دیار دیرسمه و ام هاتن خوارنگه هکی زنبول قافش ورد بیجن و ابدر تایبتمندی وی هنه جبر وی کی مخواست ام الویدری و برنامه خواه چکن نها خوشکا شکران جمعیه دست بکیده ام سپاس دکنج با ما قبول کر و هنکت کارم بحثا ویدری بکن ابدر جیه کی چوایه و هر وها اون چی خوارن چی دکن
اسمه بوتو خيرامي سپاس ما بوتو يعني جني عمي متلوه بوتو امي ما يعني دستا ve jmin Cini piyami mita tuğane yani geçmişte tuğurdu tuğurdu ma hafsama da tümünde ma ami mita herkes huneru tuku ardu teloe ita kooperatifi ciniyor kooperatifi ciniyor ita ju destu cini teloe derime. Dolayısıyla herkes emeği hutsiko sıvırazono ita smaşıcer ontskora piyarşıcer uzan onu soj kojino şir esto zerfet esto on yani nonakate esta Xwanin yöresel heremi um dikin. Belem spas dikin ji bo we û ji bo me qebûl kir temaşevanên hêja min serî de anî ziman min gof der ciyek taybet e ji ber ku ciyekî jina ye jin lê dixebitin wek kooperatîfeke û tev mil dane hev û xwarinên herêmî çê dikin niha em jî dixwazin herin xwaringeha wan ka gelo kîjan xwarina çê dikin hem bînin ser ekranên we hem jî ji bo we xwarinekî taybet yê ve erda yê vê herêmê ji were çêkin li me temaşe bikin em dest bernama xwe dikin. Em hatine vê xwaringehê me hinekî wan nas kir û ku kîja xwarinî çê dikin me em hîn bûn me got em ê îro ji bo we sîrêsor çêkin bi rastî jî xwarinekî taybet yê wa heremaye em hatine bi destpêkirina çêkirina nanê em dest pê dikin û li vê derê destpêkê nan tê çêkirin nanê sêlê li vir hevîrê ku hatiye kirin tê vekirin û paşî li ser sêlê ev nan tê çêkirin paşê em ê yek bi yek bibînin gelo ka ev nan çawa dibe sîrêsor xwarin çawa jê derdikeve em ê yek bi yek nîşanî we bidin lê belê ka em dîmenê çêkirina nanê sêlê em we rûbêhêlin paşê em ê berdewam bikin. Merhaba. Merhaba. Sağ olasın. Çi dikin li vê derê? Mahta non tir pozine. Başta mir vrazine. Ondan sonra mira tipa jumağı vrazine. Ondan sonra abac pozim kemhira bexo destra. Ondan sonra erzim saj pozim. Li vir dipêje tamam paşî tamam hazır be. Wek me gava dijî anî ziman nan hevîrê ku hatine hazirkirin vê derê tê vekirin û paşî li ser sêlê tê pijandin niha avla me jî vê xwişka me jî vê karî dimeşîne em jê re dibêjin qewet bibla berdewam bike em jî xwarin çêkirina xwarin
temaşevanên hêja em li Dêrsimê em îro dixwazin xwarinekî xwezayî ji were çêkin. Ev der bajareke herêmeke xwezayî ye pêwîst e xwarinên ku lê jinava wê jinava dilê derdikevin jî bi vê rengê ve bi rastî jî parjê ma tibûne vê derê me dîsa gelek xwarinên xweş çêkirin me anîn ser ekranên we îro jî em dixwazin xwarinek taybet ya Dêrsimê ji bo we çêkin. Me bi çêkirina nan dest pê kir bi rastî jî ew jî bi şêwazekî xwezayî tê çêkirin ji xwe di serî de jî me anî ziman ev kargeha ha tevahî jin lê dixebitin her tiştê vê derê ji destê jina derdikeve ev jî taybetiyekî wî ye girîng e ji ber wî îro xwarina em çê dikin ji bo bernama nan û dan xwarinek taybet e em ê niha dest bi xwarina xwe bikin xuşkamel cem me ye em ê wî jî hem nas bikin hem jî em ê çi xwarin çêkin xwarinek çawa çêkin em ê yek bi yek ji bîne ser ekranên we ji were jî bêjin em destpêkê de we jî nas bikin navê we Namê me Özlema. Özlem, xuşka Özlem tu aşpêşê vê kargehê ne var? Ez tika yemek pozem. Bele. Yemeği ma este. İro tecme ji bo me çi çêkî? Kîja xwarin tê çêkî? Yani navê vê xwarinê çi ye? No yemeği ma şiri soj vani. Savani şiri soj. Çünkü nonuma soj seru pozunu. Nono oskava. Bele. Heya. No soj seru pozunu do kavani şiri soj. Bele. Ma ki şiri soj pot virennu ma poteni ma zoftra haskerdeni zofik wesvi. Matka bak hani milletime teverna yeno milletime tika na yemeğinma hani kunera dinevir maktika zire pozleme ilk yeni wene. Ez bu kurmancı xeberdim xuşka Özlem zazaki dimilki xeberde li em jê film dikin hani kêmasiyê me çêbin jî em ê hev temam bikin ne probleme me got me ji nan dest pê kir navê xwarina me şîrê soj hem ji sîr çêdibe û ji vî re dibêjin şîr ne wa ev nanê eşkeva ye nanê sêlê ye wekî din me rûn daniye berxwe rûnê malê ye rûnê taze ye mast do û dew e duve mosta ma kemetiyo ertetika em taye mosta virazeni taye dura virazeni kam ku zira tstur haskını hem virazeni yani xwarina me ji van çêdibe ya tamam xwarina me xwarinek xwezayî ye ev rûnê me mastê me sîrê me nanê me tevê vê erdê ye yê warê Dêrsimê ye ji ber wî yekî em me got xwarinekî taybet e û her wiha xwarinekî ku hergav mirov dikare ji xwe re çêke û bixwe jî em ê nîşanê we bidin hûn jî li mala xwe ji bo ku karibin çêkin vê xwarinê me got li Dêrsim xweza wî doğa wî gelek xweş e pir xweş e her tişt heye derdikeve mesela ûn li vê xwaringehê her wekî din ûn çi çê dikin hinek behsa taybetiyên Dêrsimê bike ji me re xweza wî doğa wî yani ya doğa Dersim zof zengina her çeşit çiçek estu her çeşit vas estu malema gayema sonra vasu wene yene tiyedikene na sit sit beno most beno du beno ro tiyedine de şifa esta yani rasta şifaya brasti şifa esta koyma çünkü berje koyma de rundek çiçeği este koyma de rundek vas mazofrundeki o çiçeği mazofrundeki koyma mazofrundeki yine de tiyedine de şifa estu bak dine tiyedine keme zarana mol millet mayk böyle wek hûn dibînin li piştme xebata çêkirina nan jî berdewam dike em ê niha xwarina xwe ji vê çêkin lê belê hûn bi taybet nan çê dikin difroşin jî ne wa yani hûn nanê bi vê awayî hinek behsa wê jî bike ji me re evet no nane mav hermetmatika virazene mavu hunamo virazeme mirma virazeme nonuma soj sörpiyesonu nonu soju soj sörpiyesonu yarında kat keme tene huo keme verenuma huo ni kerdene tabi ama ne kamileti maunca niye haskönüdüra huo keme paket keme niye bele beni başa em ve pîroz dikim bi rastî karekî
پیروز دمشینن هم جبر کمه گوت تواهیا وان جنن و خوارن اج دست جنا درد که و نان اج دست جنا درد که و تایبتی وی هنه ما خواست ام سرویجی نکی باخفن نها هنکی جا دست بچکرنا خوارنا خوابکن مگو شیر سوش خوارنا کی جنان ماست دو و رونو سیر چه دبه دست پی که دمه چی بکن yani çavam dest pedikin çekirna xwarname Vrender ama mostu virazeme. Mostu ma tene du kemedze amor keme. Amor keme kewete. Ya doyu tene kemedze tene na Davud berdine sarmaz. Tabii. Bunu hevdedim. Aynen. Tamam. Ya filme huri tene. Ha, çekirna mas tu sir em dest be çekirna xwarna xwe dikin. Şiri o keme zara moşt. Ev ya ez li hev bidim. Tu jî sîra amade bike. Mas têl hevdan tevlî dew dibe û her wiha sîrê me em sîr hûr dikin. Em ya jî ji vê rakin bila baş xuya bike çekirna xwarna me. Tayna şir kunek. Matniya tene gır serzemedi ki tane o zini kuyu. Ev yan tekli dikin. Filme huri. Tamam. Tene ki fiş huri. Sîrê xwe masa xwe li tevlî dikin. Tamam, baş e. Şiri manikat no Amade mostama hazır. tamam. Heya. Tamam. Tamam. Nika ronu hu beme vilos numeru. Tamam. O hatta ki bileşeru mak nonu hu zineme mostu tepşiye hadi dizmis kemi. Nexwe em niha dora helandina rûneyê hinekî wê dem bigire ji ber wê kî heta em xwarina xwe nanê xwe amade dikin em ê rûnê xwe deyn ser agir ew bila li ser agir baş sor bibe heta ku em tiştên malzemeyên xwe dî amade dikin em berdewam dikin. Belê me mastê xwe bi sîr çêkir amade kir paşî me rûnê xwe sor kir nanê me hazir e niha îdî em ê xwişka Özlem ê ji me re bêje ka em ê çi bikin. Nika ma ronu bilasnaru kert zalal. Tamam. Ronuma gerek zalal bu tene. Me baş zelal kirî. Tamam. Zalal kerim. İşte gerek dum mamanu. Tamam. Mostama şir teyro, Tamam. hazro, doymak hazro. Nonumak hazro. Nika nonuma vrenoma misata binek bak aslında piedest ya nonahu kat kerdeni. Tamam. Tamam Piedost çekin. heyan. Piedest sıkıteni ama manika millete mayindi Bir kere mi henüveno çekin? ya. Tamam. He. Manika niye Yani normalde bir dest jî tê çêkirin belê em bir kere em ê çêkin ji bo ku resmen Tamam. vrenoma niyarındık Aha Kat dipêçin kerdeni, rû dikin ya. wek rûlo çê dikin.
Tamam. Ama pides niye sıkı teni? Niye dineni? Tamam. Hem ama ne kadar millet mahin yuvar. bir kere jitkari çeki ne problem? Pekar diyor kemenika. Tamam. Gerek bir bira temaşavanın me beri demek ki اغدري دياري اغدري ما خارنه کی به رنگی چیکره بود لبله و شوازه کی جدا هات داد چیکرن ابجی خارنه کی مرفت کاره بجه واری درس میه تمام نانی کو تی برین یک بیک نوا ماستی به سیر تی خستن دبرده تکاری باخفی بیجی زنم ماست doğru tepsiye de çelo da namero tamam yani niye hatta ki tepsi ama bir pırayın devam ediyor. Mas deme gereken azide tirbe ne rom bejizede. Tamam. Ev xwarin taybetiya ve eve sire ku ketim nava mast. Rastî tame ki cuda em wahî dikin. Şuxa em ser sifrê bibînin ka xwarinekî çawa derketiye. Taybetiya yek jê ew e yek jê jî ev nanê ku li vê kargehê bi destê xwe çêdikin ew jî taybetiyekî diye. Niha em hêdî xwarina xwe amade dikin, nanê xwe yek bi yek qat dikin û hûr dikin û belê. Li Dêrsimê hin xwarinê dî jî têne çêkirin. Par dema em hatibûn me zerfet çêkiribû. Wekî çi xwarin hene li Dêrsimê? Zerfetik bizik erevrajina. Unca ma bizik ahu erzeme tepşiye je tik vajine niye onun konundo yani. Beni. Bizik. Yani onun ki sture de fırını tepşiye de erzeme tepşiye de erzeme fırını piyasano zere vezeme. Dorayı te kolan. Zere o mir vezeme nameru unca niye na dura vezeme. Aynısı. Maste devi bir sir diyekne hem beni hem ev nan careki ketana ve u dev careki serme tebiramın parme çekir bu. Disarune mali mexsud ser. Yek taybeti herima Dêrsimê jî xwarinên ku ji qatix çêdibin ji mast ji dew çêdibin pirin bi rastî. Jiyanekî wî awayî ji berê de hatiye jiyan kirin heta roja îro jî ev xwarinên hatine ev jî mirov dikare bêje taybetiyekî Dêrsimê ye û her wiha xwarinên ku ji nan çêdibin ew jî pirin behsa zerfetê kir ew jî ji nan çêdibe ev xwarina ha jî ji nan çêdibe mirov dikare bêje Dêrsimê wisa ne xurekê ku bi goşt jiyana xwe berdewam dikin piranî bi xwarinên xwezayî wek yên mamûlên ji mas çêdibin ji şîr çêdibin û her wiha ji nan çêdibin bi wan jiyana xwe berdewam dikin ev jî taybetiyekî vê warê ye bi rastî. Yemeğime genelde yani jede şir most ve muravrajno. Yani yöresel matiyede hemen hemen yine revrajne şir soş, şir kut, şir zerfet. Ev jî xwarinên dilê ku bidrê çêdibin. Têde namazım revrajne yani nakide mene namazım revrajne. Belê. Yani mirov dikare bêje her herêmek ku taybetiyekî xwe heye li warê Dêrsimê jî li vê herêmê jî ev taybetiya wan ev e dihêla xwarin û xwaringehiyê de hin xwarinên dî jî hene li vê derê ku têne çêkirin em ê gavekê dî metbaxa wan jî bînin ser ekranên we û em hêvîdarin demên pêş de jî wê riya me dîsa badira bikeve em ê xwarinên ya va erdane taybetî li vir têne çêkirin em ê ji nîşanê we bidin bînin ser ekranên we. Em çêkirina
xwarinê berdewam dikin. Yek bi yek nanên nava mastê bi sîr tê kirin ew ya xwişka Özlem çê dike. Û temaşe bikin gavekî dî em ji xwe carekî dî wextê ku rûnberdana ser falan em ê carekî nîşanê we bidin. Belê hêdî hêdî em ber bi dawiyê ve tên. Hema bêje qediya tepsiya me tije bû. Nanê me jî têr kir. Tamam e. Ya tepşiye keme pır. Viranıma şiniye de poteneno. Ev tepsi têra çend kes hatike? İkire tonayı çor teneyi ne yuveni? Tabii. Tamam. Tamam. Ya. Niha tepsiya me tije bû. Me bi nanê kulnava mast û şîr da tê niha êca çi bikî? Tenek verdan merasser. Viya berdî ser? Ya. Tamam. Yerindeki tenek verdan merasser. Çünkü no onzen önadu. Xwe dikişîne xwe. Ya. Rast. Onzen oraku. Ve gereke jede husk mebu. Yani ev bikeve fırınê de Ya. Hemen ji ber wî yekî divê zêde jî ziwan nebe ji bo ku tamayê xira nebe. Tamam. Tamam, eva xwarname hema bêje ji bo ketina fırınê amade ye. Haydi em rûnê xwe lê bikin. Tene senekik ru verdan merasser. Tamam, rûnê Ama me ronu bikin. jede ke vet verdan merasser. Ha piştî derket jî Ya, em ê lê ya. bikin. Tamam baş e. Ke vete ona Niha verdan. piştî ku me mastê bi sîr berda ser îdî rûnê xwe me lê kir. Lê belê xwişka Özlem dibêje dema ku ev ji fırınê derket carekî dî em ê rûn lê bikin. Ji ber wî yekî niha hindik rûnê malê ser kir. Tamam eydî. Ya tamam. Ne kadar erzeme fırını. Em ê bavîjne fırınê. Fırına o kamera erzemet. Temaşevanên hêja xwarina me êdî hêdî ber bi dawiyê ve tê niha wê bikeve fırınê çiqas bi çend deqe fırınê de bimîne? 20 dakika, 20 dakika. 20-25 deqeyê bimîne? Ya. Di wê navberê de xwarinekî dî hûn taybet li vir çê dikin. Ez bawerim bi qeysî hûn çê dikin. Navê wê xwarinê çi ye? Ew kîja xwarin e? Ew ê qeysî ku hûn çê dikin? Neredime bosmeze var mema. Ha bosmeze. Bosmeze. Ya. Tamam. Kaysunu huskura ma var me bosmeze. Tamam, Ya. wextê me viya avêta fırınê em ê dest bi çêkirina wê jî bikin ew jî sürprîzek bû ji bo me bi rastî. Em ê dest bi çêkirina bikin heta ku ev ji fırınê derdikeve em berdewam dikin.
ما خوارنا خواه آوه تفرنه نها او دفرنه ده تپجه ما گوت امه وک خوارنه وک شیرانیه امه جواره چیکن ویج بین سر اکرانه و نوی بوسمزه نه بوسمزه بوسمزه یا تمام کانجا تجمره بس بکه ما معظمه هنک دانی نبر خواه اف مش قیسینه یا خاف یا کو حشکری مدانی نبر خواه و لورجی ای خشان دی کد نوا آوه ده هاتیه پجاندن اف خواره چه چی دو به؟ Narayk bosmozu kemeru. Bosmeze virenuma zof kıymetli yemek yani. Virenuma meymanlı horup zof poteni. Ha, meyvani bir taybet çekirin. Tamam. Ya. Bosmeze kemeru bosmeze maniyari. Ni bosmeze huşki. Tabii huşki. Mat kerduğu girenay. Tamam. Ne halleri yani? Evet, abi de pije. Tamam. Sonra Rono hukeme. Disa ron dikeven abi. Ya, Rono hukeme toke. Rono tene keme germen. Bosmezunu hukemedzi. Tene tehtiyev dame. Nameru. Tamam. Xwana ki hesan çed be brastici. Le xoşka özlem beje xwanek taybete jmevanin granbahare te çekirin. Em jî mevanin bir rengine em ji dur hatine em mevani wan îro ev qeysiya heşk di avê de qedrê 10 daqiqe 15 daqiqe tê xeşandin dikele nava avê de ji bo ku nerm bibe bi tevî halî paşî di nava di tawê de tevlî rûlê malê tê pijandin û ji xwarinê re amade dibe çêkirina wî jî hêsan e نها به چکرنا ویجی نشانی و بدن حتی موی چه دکن ام هیویدارن خوارنامه دفرنه دجی تمام ببه و ایدی پاشی امه لسر صفره هفدو بین بله تماشاوانین هیجا ایدیا بربداویه و هاتن خوارنا ما پجیا و مشفرنه درخست و مدانیه برخواه نهامه چی بکن؟ Ama şiru pot est fırına veja niyet büyüsür rındek. Dikkat Rono verden merser. Amir Rono verden ser. Tamam. Bunu yiyeceğim berniye. ما جاره کی رون لی کربو بريب كما فرني جاره دوايه جا ديسا رونيكو مسور كريه ام برد نسر germin verden merser. جبو هم germ ام برد نش بوكو تماوی هی خوشتر ببه براستیجی خوارنه کی مگو کی معنیز ما خوارنه تایبت هم چه دکن هر وحد برده ما شیوک شیرانی جی ما چه کربو و امی بیاجی صفری دادین نبرخواه امی به هفره بخون انشالله که امی تماوی جی بنیرین که چه چه بوی امی شو باره پار بکن امی هارونه برددن گاوه کی دمی سر صفری هفدو بین بله تماشاوانین هیجا وایه ایدی ام هاتنه داویا برنامه خواه ایدی خوارنه کمه ایرو چیکر امیل تماوان بنیرن که گلو چاوا چی بونه ام نوا زوستانه دنه ام لدیر سمینه هوا ایرو گل زوستانه جی پر خوشش برو یکی ما صفرا خوشی لدر ودانی ام در براستی جی که گله کی خوشه و هوا جی ایرو خوشه چار دوره مال چیا برفه لنوا درس می و که هوایی کی بهاری هی ایرو
ما ایرو دو خوارناش بو چیکر هر دو جی آمادنه مدانین برخوا و امیدی نهال تمام بنیرن بری کم تمام بنیرن ام توازن جی خوشکا ازلم پرس بکن لور قوادی ما آنی سر اکرانین و هر وکیدن خوارن دین جی تینه چیکرن بلا هم هنک بحثا وی خوارنگه بکه هم جی بحثا خوارن دی بکه اون چی دکن ابدر جی کی چوایه Kama yemeği upot arttıka, nira kayır çizdi yemeği ma kestutuk ama direnli ma kıtsı pot olurdu ma imtidin tıka pozeme. Zerfet pozeme, şire soş pozeme, bosmazı kemeru, tüyü kemeru, envai çeşit yemeği ma tıka estu, üretime ma kestu, monu hu pozeme, romtorak hu vezeme. Ondan jver sipariş jder verir şeyin ne ondan men nişan ba. Tabii mesela Evruma Ankara sipariş Rusna. Hatta Ankara onun için. Tabii. Evruma Ankara Rusna. İmari telefon kenara mak dinere siparişin dine Rusneme, nu Rusneme, nona karte Rusneme, patila Rusneme. Nini tiyedine paket kemet zira Rusneme. Matka deshire Hermet Gureyeme, tıka kooperatif o, nami tıkay Zembulu. Zembul, koğunuma de dejino, zof şifalı juvaso yani. Şifalı esto. Çay uhu virajino keni yemeğu keni turbo. Şifadanu, Zembul şifadanu lit. Zoka amatika namitika kert Zembul. Ya. Kert Zembul. Matka bime kooperatif. Hermet emeği hermetu zarına kooperatifte esto. Çünkü ma desri hermet amime jare. Çünkü hermet tenena emeği hermetu tenena peyde maneno. Peyca merdu de maneno. Zoka ama bakma hermet kuvvetahu ame piyeser bine her çirek vejime zoka matka Zembul kerdra. Veli emji spas dikin ji bo we xuşka özlem jî anî ziman ev der xwaringehekî taybet e li Dêrsimê ve kooperatifekî kar dikin tevahiya wan jinin û her wiha xwarin gelek xweş çê dikin me anî bûn ser ekranê we evî jî behsê kir ji xeynî xwarina şîr navê vê xwarinê şîrê soş û her wiha bozmeze me çêkir ji xeynî van xwarinê dî jî têne çêkirin em derfet bibîne em li tamaman jî binêrin lêbelê em dixwazin îro xwarina ku me îro çêkiriye em li tamaman binêrin û paşê me xatirê xwe bixwazin niha em binêrin ka ev xwarin çawa çêviye xwarina me sereke em aha bigirin dibe ne? Ma jikot yani niya tepşira verdu ma kenkeme. Belê. Niya verinu yani. Em nihal tamayî binêrin ka çawa çêviye. Birastî jî nanê ku çêkirine ew sîr û mastê ku me ser kir ew rûnê me tevlî kir û me xist bû firnê tev tama hevû digirtine û tiştekî cuda derketiye ortaya xwarinekî pir xweş derketiye holê me jî xwest vê xwarina taybet em were parve bikin û her wiha bozmeze jî em li tamayî binêrin ev jî hem wek şîranî hem wek xuşka özlem jî anî bû ziman xwarinekî bi qedr e ji bo mêvana tê çêkirin em jî li tama wî jî dinêrin viya jî Qeysiyê mişmişê di nava rûn de me çêkir rastî ev tama wî jî gelek xweş e her du xwarin jî pir xweş çêbûne destê te sağ be tu gelek ji me re bûyî alîkar rastî jî em gelek memnûnman îro li Dêrsimê bûn par jî em li vir bûn îsal jî em hatin lê zivistanê em hêvîdarin biharê jî demekî xweş de jî em carekî dî riya xwe bi vadira bêxin em carekî dî spas dikin wî demê xatirê xwe bixwazin Smaxêra me monoma smerê helal xwesbo xêra me ûr bû reyna bîrê
سپاس هم جب سپاس کن جارا کدیش بو بله تماشاوان هجا نان و دان و هفتیه لهری ما درس می بو مدخ خوارنین بالکش و طعم خوش بو چیکر آماده کر ونجید مالا خواه کارم با خوارنا چیکن و که ما قبل جانی زمان هیویدارن ددم پیش تجربه مدبادر بکه حتی برنامه که دی بمین دنوا خیر و خوشیه ده بنان و دان رب مین